Îro li goristana Şehîd Delîl Saroxan a Qamişlo çar şehîdên doza azadiya gelê Kurd hatin bibîranîn. Bîranîn bi deqeyekê rêzgirtin ji bo tevahiya şehîdên doza azadiya Kurdistanê dest pê kir. Beşdarên bîranîna şehîdan soza domandina doza şehîdan dan. Şehîd. Daye navê bo bedewan perwerde wan mesîhan. Bayê çiya navê te dibêje. Şehadeta her çar qehreman û lehenga de û bîranîna roja herî tarî li ser Îzîdxanê di 2014 de sê heyva 80 tevayî şehîdên azadiyê em bîr tînin bi hirmet û bi rêzdarî em bejna xwe li hemberî wan tewînin. Layîqî xeta wan leheng û egîda bin û tevayî şehîdê Kurd û Kurdistanê bin. Em dibê şehîd namirin, şehîd namirin û bijî û her bijî Rêber Apo. Gotinan bernameya xwe bi.